Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevane gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji vê Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Beqera ayet 267. Ka Rabbê alemê çi ji me ehlê îmanê re dibêjê çi bang û emr û fermanan me dikê em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Enfîqû xerc bikin, bidin yanî zekat, zekata xwe bidin min teyyîbatî ma kesebtum ji wan tiştê pak û paqij û qenc û bi qîmetê ku we bi dest xistî yanî malê xwe yî bi qedr û qîmetê qenc Bidin zekat. Di ber zekatê de bidin. Wa mimma exrecna lekum minel ardî û ji wa tiştê pak û paqijê qencê ku ji erdê me ji we re derxistiya, yanî zad û dexl û fêkî û teamê ku ji erdê me ji we re hêşîn kiriya, vana bidin. Yanî ku te zekata xwe da, heger zekata mal, heger zekata dexlê û fêkî û team û çandiniyê ji tişta qenc, ji tişta baş bidin. Zekat jî û ya xeyrî zekatê jî. Ku we da ya qenc bidin. Wela teyemmemul xebîse qesda we ya kêm Jê nekin minhu ji va tişta, ji vî malî û ji van team û fêkî û dexl û çandiniyê qesda vayê kêm û bêqîmet nekin ku tunfîqûne hûn wan di ber zikatê de yan wekî dî hûn sedeqa bidin. Welestum biaxizîhî û hûn bi xwe tiştê hal û bêqîmet di ber heqê xwe de hûn nagirin. Yanî ku heqê te li hineka bê û heqê te bidê te lê ne ya qenc û baş bidê te ya bêqîmet û pîs û kêm bidê te, tê qebûl kê? Hûn qebûl nakin. Îlla en tuxmîzû fîhî îlla ku hûn çavê xwe jê re bigirin ew ne tê de. Naxwe wekî dî hûn nagirin yanî tişta ku bêqîmet bê hûn di ber heqê xwe de nagirin. Ê çawa naxwe hûn heqê Allah Teala wextê ku hûn didin yanî zekatê hûn didin çima hûn ya bêqîmet û pîs hûn didin? Mînak, pezê te, dewarê te, sewalê te heye tê zekata wa bidê. Ji 40 pezî pezek, ji çilî heta 120 pezî tê pezekê bidê. Ne gotê herê peza pîs Ya zeîfokî, pîsikî kîjan e tibê ez ê wê di ber zikatê de bidim. Na. Di kêlek û dewara de tê zekatê bidê. Golka zeîfokî, pîsikî kîjan eybdar e bi kêrî te nayê tibê ez ê wê zekatê bidim. Çênabe. Yan dexil, fêkî, mewîj, xurme, dexil ez ê zekata wana bidim. Yê gol toza gol binê bênderê maya Yan jî yê qijik û mewîjê û xurmê pîsikê ku bi kêrî kesî nayên, dibê ez ê wa bidime zekatê. Wilo neke. Ku te zekat da, ya qenc û baş jê bide. Mesela du kurê bavê me yê Adem hebû Qabîl û Habîl. Bavê wa Adem bi emrê Allah Teala ji wa re got ku hûn ê her yekê sedeqê bidin, hûn ê zekatê bidin. Yek jê cuhtkar bû, çandinî dikir, zîraet dikir. Çû dexla pîsik kîjan e ew anî. Ew kire qurban. Evê goyî şivan bû, heywan xwedî dikir, Habîl. Malê wî qenc, dewara qenc, beranê qenc, pezê qenc kîjan ew anî. Ji Allah Teala re kire sedeqa, kire qurban. Helbet Allah Teala wê tiştê qenc qebûl bike, tiştê bêqîmet qebûl nake. Ê Allah Teala qurbana Habîl qebûl kir ya Qabîl qebûl nekir. Ha, divê ku mo da, mo ja qenc û baş bidê. Û we'lemû zanibin ku ennallaha xenîyyun hemîd. Allah Teala î zengîn a, î dewlemend a û hemîdun pesnî wî tê de in. Pesnî Allah Teala tê de. Eşşeytanu ye'idukumul feqre. Şeytan we bi feqîriyê ditirsênê. Soza feqîrbûnê ji we re didê. Divê ku hûn sedeqa bidin, hûn zikatê bidin, hûn ê feqîr bibin. Êdî hûn jî disekinin. Gelê ehlê îmanê. Bila tirsa feqîriyê bi we re çênebe, şeytan we bi feqîriyê netirsênê. Nekin êdî hûn bexîliyê bikin. Ve ye'murukum bil fahşai û şeytan emrê bi fahşatiyê dike, emrê bi neqenciyê dike. Yanî dibê zekatê neda, yan bexîliyê bika, yan ya pîs bida, tiştê bêedebî, bêheyayî dî bika. Mesela şeytan we bi feqîriyê tirsênê û emrê we bi fahşa. Fahşa yanî çiqa tiştê heram. Ya tu dimêzênê tu dibê vî îşî neka, heram e, guneh e. Ev mesleka te mesleke heram e, tu pera pê qezenc dikê. Ê dibê ku ez vî îşî nekim ez ê mênime birçî. Mezê şeytan te tirsênî bi feqîriyê. Û dibê here wî heramiyî bike. Ya dibê mecbûr e tu nanê xwe çê derdixê. Ev zilam hosta ye. Demircî, sewaqcî, qalibcî, hostayê xaniya ye. Diçe wê hostatiya xwe Di îşê heram de dike. Mîsal wa dîskot û bar û pavyon û kerxane û bîra û cihê îçkiyê û faîzê û qumarê wa otêl û motêlê cihê fehşatî û fihûşê çê dike. Ê em ê bê neka heram a mesleka ta. Ê divê ma nexwe çi bikim? Divê ez ê ji birçîna mênim, divê ez ê feqîr bibim. Ez ê ji nêza bimirim. Hêzê şeytan wî bi feqîriyê ditirsênê û emrê wî dike divê here wê heramiyê bike. Ew pîrek Xwe rût û tazî dike diçe li cem patronekî dişixulê, sekretara wî patronî ye. Ew zilam û pîrek di nav hev de ne. Carna zilam û pîrek bi tenê jî dimênin. Heyra heram e ku ev pîrek li vê dirê tu li cem vî zilamî disekinê. Ya tiştekî fehş e, heramî ye û guneh e. Ê dibê ku ez nekim. Ya va zêmên me bê pere. Mezê şeytan wê bi feqîriyê ditirsênê û emrê wê dike bi wî tiştê heram, wî tiştê fehşayî. Şeytan we bi feqîriyê ditirsênê û emrê we dike bi fehşatiyê. Dibê her heramiya bika, îçkiya, qumara, zinaya, diziya welhasil. Wallahu ye'idukum mexfireten minhu Allah Teala jî ji we re soza efûkirinekê dide, ji cem xwe dibe ez ê we efû bikim. Û we fezlen û soza camêriyeke zêde dide, dibe yanî fedla min, rizqê min zehfa berferah ez ê bidime we. Wallahu wasi'un elîm Allah Teala daina wî ferah e û elîm û bi hemî tiştî zanê. Yu'tîl hikmete men yeşa. Allah Teala hikmet û zanebûnê me ilmê bi menfîet ku bibe sebebê me ho bi wî ilmî emel bike, taet ji Allah Teala re bike. Ha wê hikmetê wî ilmê menfîet dide kesê ku bixwaze. Allah Teala bixwaze bidê kê bidê wî. Wemen yu'tel hikmete, kesê ku hikmet jê re were dayin, feqed utiye xeyren kesîra, xêreke zehf jê re hatiye danîn. Xêreke zehf jê re hatiye danîn. Yanî xêra zehf, qenciya zehf çi ya? Ku Allah Teala hikmetê bidê miho. Hikmet yanî wî ilmê ku miho ji Allah Teala re îtaatkar bike. Ilmekî wilo, zanebûneke wilo bi te re hebe ku ew zanebûn Bibe sebebê ku tu ji Allah Teala re taet û îbadet û teslîmiyetê bikî. Ew ilm û zanebûna ku te ji binê îbadetê Allah Teala derxê û te dûr bikê, bikê sebebê ku tu bêhtir ji Allah Teala re asî bê û gunehkar bê, heta tu înkara Allah Teala bikê, ew ilm, ew hikmet, ew menfîeta wê tune ye. Mede tu dimêzênê zehfê vanê xwendevan yê ku bûne profesor, bûne nizan muhendis, bûne mektebxwendî, bûne nizan çi filan unîversîte xwendina ew qat dîplomeyê wa hene, tu dimêzênê zehfê wana ew zanebûn wa bêhtir dikê ateîst, wa dikê kafir, wa dikê asî û gunehkar. Naxwe ew ilm û ew zanebûna bi te re tu feydê nadê te. Wa ma yezekkeru illa ulul elbab. Lê tu kes ji xwe re ders û îbreta nastênê ji van ayetê Allah Teala illa însanê xweyî aqil û xwedî hiş. Ji wa pê ve kes menfîetê jê re nabînê. Wa ma enfaqtum min nefaqetin. Çi tişta ku hûn xerc bikin Yanî zekatekê yan sedeqekê ya sunnet hûn bidin. Ew nezertum min nezrin yan we nezrek li ser xwe nezir kiribê wî dî hûn wê nezra xwe bêne cih fe innallaha ya'lemuhu muheqeq Allah Teala pê dizanê yanî wê mukafata we cezayê wê xêrê wê bidê we. Û we ma lizalimîne min ensar ji zalima re Tu alîkarvanekî yanî yekî ku men'a wa ji ezabê Allah Teala bikê nîne. Ji zalima re yanî ê ku zekatê nedin, ê ku nezira xwe neyne cih, ê ku bêemrî Allah Teala bike ema zalim hemû yanî ê ku bêemrî Allah Teala bike hemû zalim in. Ji xwe yekî kafirê zalimê mezin kafir in. Ji wa re tu alîkarvan Nîne. Yanî yekî ku men'a wa ji ezabê Allah Teala bike nîne. Gelo êdî sedeqe yanî zekat heger ya ferz heger ya sunnet te zekat te da mov dizî bidê baş yan eşkere bidê. Dibe în tubdu sedeqatî heger hûn sedeqê xwe ê ji xeyrî ya ferz heger hûn eşkere bikin Feni'imma hiya ew tiştekî qenc e, xweş e. Ji xwe zekatê miho eşkere bidê çêtir e. Zekat miho eşkere bidê çêtir e. Ji bo ku hinek jî bi çav miho bikin û da zanibin ku vaye miho zekat daye. Wextê ku tu zekatê nedê wê hineke dî jî bi çav te bikin. Yanî welew tu bidê jî lê ku tu bi dizî bidê kes bi te nehesê îdî hineke dî jî wê bi çav te kinê bê em jî zekata xwe nadin. Heger hûn sedeqeyê xwe ji xeyrî ê ferz, normal û yanî vayê sunet, hûn eşkere bikin, ji xwe ve eşkere kirin tiştekî qenc e baş e. Ve în tuxfûha, eger hûn wan sedeqeyê xwe bi dizî bikin, ve tu'tûhel fuqeraa, û hûn wan bidine feqîra, fehuwe xeyrun lekum, ew ji we re çêtir e, fehuwe xeyrun lekum, ew ji we re çêtir e. Yanî dizîkirin ji eşkerekirinê çêtir e û gowin bidine feqîra ji dana zengîna jî çêtir e. Tu veşêrê bi dizî bidê çêtir e ji eşkerekirinê û tu bidê feqîra çêtir e ji ku tu bidê zengîna. Yanî tu karî sedeqekê bidê yekî zengîn jî lê tu bidê ê feqîr hê çêtir e. Lê deverna cih zanê ku welew ya sunet jî bê, sedeqa sunet jî bê miho eşkere bike hê çêtir e. Mîsal ev feqîrê henê îhtîyaciya wî bi pere na bi tişt na heye. Tu bi dizîka bidiyê de kes pê nahesê tê bidiyê de û xilas. Ê bi wî dana te tenê îhtîyaciyê wî pêk nayê. Ê wextê ku te da hinekê dî jî wê çav te bikin ew jî wê hinek kêmayiyê wî timam bikin ava êdî tu dibê şirîkê wê xêrê jî. Te rê vekir, hineka jî çav te kir, ava tu dibê şirîkê xêra wa jî. Goniyeta te ew bê xêr ji te re tê. Lê goniyeta te nav û deng bê, nav û dengê dinyayê bê, ew hingî xêr ji te re nayê. Anê. Ve yukeffiru ankum min seyyiatikum. Wê Allah Teala hinek gunehê we efû bike. Wallahu bîma te'melûne xebîrûn. Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin dizanê, xebera wî pê heye, pê agahdar a. Yanî tiştek li ser Allah Teala xefî nîne. Belê gelê temaşevanan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemî ye.